Miho Îsmaîl Rêveberiya Qada Civakî ya Kongra Star ji xwe hîro kombûna me li vê derkê ye ku roja 25 mijdarê ya dijî tekoşîna dijî şideta li ser jinê ji xwe demekî em di nav rêz çalakiyên ji bo roja 25 mijdarê hîro bi meşe dawî dibe lê ne ku dawîbûna wê Wan tekoşîn li hember dijî şidetê li ser jinê nakin. Her em em timî di berxwedanî û çalakiyan û her tiştî de bin. Lê ema di vê derge de meselen hîro em bêjin meşa me ji bo roja dijî şideta li ser jinê û wê tekoşînê me jî berdewam be hetanî wekî jin em bêjin dest berî şoreşê rengek bû lê ema piştî şoreşê jinê xwe nas kir, cî xwe di nav dezgeh û saziyan de girt. Û jinê hin em bêjin wekî çalakiyê ku em pê radibin yan ew dikin wekî hereketa jin jinên hetanî di nav civakê de di male de jî xwe nas kirin xwe ew kirin lê ema em dibînin meselen hetanî dewlet wekî dewleta Tirkiye ya dagirker û hevalmendê wê jî hetanî va yeka nakeve berjewendê wan meselen jinekî azad Civak azad dibe, xwe naskirin dibe. Ama mesela em bêjin bi dewletan bi êrîşên hedefgirtinên jinên mesela ên em pêşeng ji vê civakê re wan jî hedef digirin. Kêlek wê mesela şerê taybetî ser jine jî ew dike. Ew jî hedefek xwe ye. Lê ama jinê xwe nas kirî û tekoşînê xwe û her tiştê xwe êdî bilind kirî. Wekî jin em bêjin wekî kongrastar Em ê her tim di nav çalakiyan de bin. Heta jinekî bindest, heta ku hetanî dawî jinekî li kê derê be em ne tenê em bêjin li vê parçeyê, li kê derê jî em ê ji vê yanî ji va awan rêzdar bikin. Selam aleykum ve rahmetullah ve berekatuhu Zerge Müslim Mekteb Numara. Em hîro roja tundiya dijî jinê ne. Roja hane ku her kesek xwe dibîne ku jin ji wana re milke li jinê dinêrin ku jin ke milkek hecesrî ke xerîza. Nizanin ku jin jî bînê wayî ew jî îsanek e, ew jî nefsek e. Heq bînê ku Xwedê Teala dayê kê dayê we ye jî. Rebbil Alemin gotê înema xelqnakum ke nefsin wahîde. Yanî bînê tu çito peyayê ku heq û hiqûqê te li vê dinê hene ê jinê jî hene. Teban wextê ku me got em peyongî şamil nakin pê em heqê kesî naxwin. Em xwe jî qala heq dikin û qala dehf ew dikin. Enif di dil me re dikin. Felîzereke hinek ne gişkî. Hinek hene li jinê dinêrin ke ku jin yanî çi ye bes ala lil wîlade ye. Ke jin sibê heta êvarê korê bike rayê xwe tune be. Dibin çi? Dibin ku jin yanî hinek dinêrin hiş jinê ku hişê jinê tune ne jin hişê xwe dunigî mirîşkê ne va tişto jî ne rast e. Rebbil alemîn heqê jinê dayikê ye. Yanî jêkirina çar jin berî gişkî beşirkirina bi cinetê. Xedîca ye, Asya ye, Miryem e, Fatima ye. Ku Pêxember aleyhî selat we selam axir wisaya xwe di hecul wedah de şûnê tiştekî bibêje gotê useykum bi nîsaî xeyran. Yanî ku zanibin Rebbil alemîn li vê derece jin kerrm kiriye ku sûrek bi nêvî jinê Sûret-el Meryem e. Sûreke dînê hê Sûret-el Nîsa e. Ti sûret negotine Sûret-el Rîcal. Li vê derecê jin Rebbil alemîn kerrm kir û îslam e. Ku mîras heye, mîras heqê jinê pir dayikî ye. Jê 37 Ew sû şeş bend in, jê çar bend e tenê ê peyan in. Yanî pir însan heye nezanê de dibêje Îslamê heqê jinê xware, bileks. Yek jî ke Îslamê heqê min dayê min e ku ez hîro li vê derê sekîna me di meşê de şarik dikim me. Ku Îslamê heq neda min ez niha nikom şûrê bikim jî. Ne jî qala heqê kesî bikim. Û teb'an pir însan heye dibêje Îslamê tişt ferd kiriye li jinê. Erê rast e ferd kiriye bes ji salhê jinê re ne ji didî jinê re. Û gotê va tişta heye yanî hîdo bi xeyar dayê ki dixwaze here ke hîro. Kewnê min min hicab lebis kirê bi kamil îrada, kamil qenaetê min. Hinek însan hene ne miheceb in. Felîzalike îslam ferd nake li ser kesî. Ferdê Rebbil Alemîn wacib kiriye bes kesek nikane bê bi zorê li xwe bike. Saet xweş be.